نوروز پیروز به گفتارین هجا تماشاوان هجا نوروز همی گلی کرد پیروز به ام ایرول آمده نه چاوی همی جهان نوروز آمده لی ام تکارم بجن کو چلاکیا لیلا گوان آکو و کتی ماه چاران جبوی راکنا تجرید لسر ربر پکیکی عبدالله جلان ایباندورا خو لنوروز ایسال بخه نه هم دبینو که خلق هدیدی بر بقدا نوروز و ادچه و نوروز حتی ساعت 4 پشتی نوروزی دوام بکه لی نوروز ما از پیروز نورد تشكي خبر ذا هم كلام يعني إلو أم بيكسن يجوا متنا قوات متنا دل ماذا هرتش تهيأ هم كلام بيش نوروز بيروز به جالكسي باص نوروز عيسى daha heyecanlıyı daha bırakı ام بیشی کی بمگه کا دگل daha دخوازه کو هر لقادا نوروزه ببه جبوی همو حفظی کو آن هات گرتی گه دانه و دبرچی بونه دانه اول ما ازباورم همو بوی هسته حتما آلانا نوروزه سلامی بخیر و سلامت هر بجی کرد و کردستان هر بجی گله کرد بشرف ناموز هر بجی zaten her sal jibuna me aşitiya xalqê Kurdî ne xelasbûna xalqê Kurd e yekîtiya xalqê Kurd e tîne ba hevdû em gava tevtê vê derê em kêfxweş dibin tev jibûna yekîtiyê jibûna aşîtiyê jibûna barişekî xalqê Kurd e were înşallah wê her daîma serkeftin serkefte xalqê Kurd ve تایبەتمەندیە نەڤۆزی ئیساڵ ئەوەکو ئەم وەکی ئیتفاق وەکی یەکگرتی گەلێمە لەبی نەڤۆزیدا بەشدار دەبن و باندۆڕاویژی ئەم لەبی نەڤۆزدا دەبینن gelek cihada ne tenê ala partiyan lê ala Kurdistan jî hatiye xemilandin me banga hikûmetê kir ji ber ku çareseriya pirsa Kurd gelek giring e ji ber ku însanê me tê kuştin welatê me tê xiraba kirin û bi siyasetê hikûmetê AK Partî ew xebat ew mesele wisa nameşe piskirêkî Kurd ji bo wî jî pêwîst e çareseriyekî bêdayîn her çi qas hikûmet niha gelek tund e jî ez dibêjim piştî sî û yekê adarê dibe ku hinek tişt bêguhatin sal berê li vê meydanê min nameya Birêz Abdullah Öcalan xwendi bû û hêviya me hêmiyan ji bo aşîtiyê û azadiyê geş bûbû bi sirrî Süreyya Önder û bi şahîdiya milyonan gel re dema me nameya Birêz Öcalan xwend me bawer dikir rê li ber aşîtî azadî û vek hêviyê ew ê vebibe ku goh bidana peyama di nameya Öcalan de ku tecrîdê dest pê nekirana ku mutabakata xesra dolma baxçê xera nekirana pêvajoya çareseriyê bi dawî nekirana bawer bikin deriyê azadiyê aşitiyê û demokrasiyê ew ê li vî welatî heta dawiyê vebibana.